Duh piştî demjimêrên danê nîvro careke din dewleta Tirk a dagirker bi dijwarî êrîşî binesaziya herêmê û bendên kontrolê kir. Gerînendeya Ragihandinê ya Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pîlançoya êrîşên 26ê Kanûnê eşkere kir. Li gorî pîlançoyê dagirkeriyê 18 êrîşên bi balafirên bêmirov û 20 êrîşên bi çekên giran pêk anîne. Gerînende eşkere dike ku dagirkeriyê li kantona Cizîrê 11 êrîş pêk anî û ew jî wiha dabeş dibin. Kemera Bakurê bajarê Qamişlo, Kargeha Cûdî ya Savarê, derdora depoyên genim ya li navçeya Girkêlegê, depoyên genim li Amûdê, gundê El Tewîla yê li Til Temrê, stasyona trênê ya li bajarê Qamişlo, nexweşxaneya Covid a li bajarê Qamişlo, du malê sivîlan li navenda navçeya Dirbêsiyê, şirketa înşaatê ya sivîl a li bajarê Qamişlo û taxa Elaya ya bajarê Qamişlo hatin bombebarankirin. Li bajarê Kobanê û gundewarên wê artêşa Tirk şeş caran êrîşî bendên kontrolê yên deriyê Rojava û Rojhilatê bajêr kir. Benda Hêzên Ewlekariya Hundirîn a deriyê başûrê bajêr ya li ser riya Helebê, her wiha bendên kontrolê li Helenc, Şeran û Şêran hatin bombebarankirin. Her wiha dagirkeriyê bi dijwarî êrîşî gundewarên Efrîn û Şehbayê jî kir.